Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu ve selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî ku di rêya Xuda de cîhat û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan, gelê xwişk û birayên hêja, Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Hûn tev de ser sira hatin, ser çavar hatin. Xwedê ji we razî bê. Xwedê xêra we qebûl bike. Aleykum selam. Ser çavar ehlen ve sehlen gelê temaşevanan. Gelê temaşevan hema vê sibehê me xwest dîsa destpêk bi sûretekî Qur'anê Kîtaba Rebbil Alemîn em ji we re û ji xwe re em bi hev re bi bîr bênin. Lewra Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê dîn nesîhet e. Yanî dîn dînê şexsekî bi çi ji piya disekinê? Bi nesîhetê. Wextê ku şexsek, malbatek, welatek, herêmek, dewletek, dunyakek guh bidê şîretê Xuda û pêxember, gotinê Xudê û pêxember guh lê bikê, îman wê xwert bibê. Çiqa ku jê dûr bê îman jî zeîf dibê. Êdî em ê dîsa ayetekê ji sûretê Wel Esr, em ê înşallah sûretê Wel Esr em ê bi hev re em ê bixwînin gelî temaşevanan. Bismillahirrahmanirrahim. Wel Esrî. Rabbê alemê li vê dirê bi esr qesem dike. Son dixwe. Ez son dixwim bi esrê. Esr yanî zeman, wext, çax, dem. Ez bi esrê son dixwim. Ez bi zeman qesem dikim Got, Innel însane lefî xusr, muheqeq însan, mirov bi yek carê hemû, bi gelemperî, bi giştî, bi tevahî a di xisarê de ne. Rabbê Alemê dibêje. Rabbê Alemê me ji me çêtir nas dike. Ela ye'lemu men xeleq, ma ew Xwedayê ku xuliqandiya ma bi mexlûqê xwe nizanê? Belê. Haydî ez qesem dikim bi zeman ku însan bi yek carê hemû a di xisarê de ne. A di zerarê de ne. Îlla ji xeynî hinek kesa. Hinek kes hene a na di xisarê de ne. Ew kî ne? Îllellezîne amenû. Îlleh wan kesê ku îman anîbin. Bawerî anîbin bi Xuda û Pêxemberê wî, bi kîtaba wî, roja qiyametê, şerîeta wî, qanûna wî qebûl kiribin. Îlla ê ku îman anîbin û emîlû salîhatî û emelê salih kiribin. Emelê salih yanî tişta ku Xuda û Pêxember qebûl kiribin. Menfîeta wê li dinya û axiretê hebe. Emelê salih Ew e. Îlla wayê ku îman anîbin, emelê salih kiribin û wetewasew bil heqî û wesiyeta heqiyê lev kiribin. Şîreta heqiyê lev kiribin. Ez şîreta heqiyê li te bikim, tu şîreta heqiyê li min bikî. Yanî kesê ku şîreta heqiyê Tewsiya heqiyê lev bikin ev jî ne di qisarê de ne. Êdî heqî çi ye gelî temaşevan e divê ku em vê zanibin. Heqî tişta ku ji cem Rebbil Alemîn hatiye. El hequ min Rabbîkum. Rabbê alemê dibê heqî ji cem Rabbê we ye. Yanî tişta ku ji cem Allah Teala hatibê kîtaba wî, pêxemberê wî, gotinê ku ji cem qanûn û nîzama ku ji cem wî hatibê heq e. Quran heq e. Hedîsên Pêxember aleyhîsselatu wesselam heq in. Tiştê ku ji cem Xwedê Teala hatine hemû heq in. Haydî vê heqiyê yanî kîtaba Xwedê, qanûna Xwedê, şerîeta Xwedê, dînê Xwedê ji hev re bêjin, tewsiye bikin. Ev e ne di xisarê de ne. Em ne tewsiya qanûnê beşerî lev bikin, demokrasiyê û layqliq û komunîzm û sosyalîzmiyê. Em tewsiya qanûna Xwedê, şerîeta Xwedê em lev bikin. Û wetewasew bi sebrî û ê goz wesiyet û şîreta sebrê lev kiribin. Ev jî ne di xisarê de ne. Naxwe çar şert li vê dê Rebê alemê gotin. Ya ewil îman, emelê salih, wesiyeta şîreta bi heqiyê û şîreta li ser sebrê. Ê ku ev her çar tişt tê de hebin ewî ney di xisarê de ya. Li dinya û axiretê ewî di kar û qezencê de ya. Lê ku ev nebin serê ewil îman, ku îmana wî bi Xwedê Teala, bi pêxemberê wî, bi kîtabê wî, bi roja qiyametê, bi qanûn û şerîet û nîzama wî, ku îman û baweriya wî bi wan nebe, ewî ney di xisa yanî ewî ney di kar û qezencê de ya, ewî di zererê de ya. Serê her tiştî divê ku îman hebe. Gava îman nebe, çi dî bike habitat amalhum emelê wa dişewitê. Gelek cara tê pirsîn yanî yaw divê kafir jî hinek hene, kafir jî qenciyê dikin, alîkariyê ji insana re dikin, xizmetekê dikin, menfîetekê dikin. Rast e. Kafir jî bê li vê dinyayê hinek qencî nin, yanî alîkarî kir, xizmetek ji insana re divê ku bikê. Lê ev xizmeta ku kirî, ev qenciyê ku li insana heger kiribê pere nin, xwarin in, cin in, alîkarî kinin. Avana li roja qiyametê li axiretê menfîeta wan nîne. Roja qiyametê menfîeta wan li axiretê nîne. Li dinyayê dîsa Xwe Teala wê Heqê vê qenciya wa wê bidê wa, rehma xwe li wa bike, yanî qencî û nîmetê xwe li wa bike, lê belê roja qiyametê tiştek ji wa re neyê.